Pirtûka xwendinê rûpes 177 ders 7 C. Hîndarî 15. 45 salên apê Sado li Almanyayê. Apê Sado dem baş ez gorî. Ez dikarim çend pirsan ji te bikim? Dem baş birazî. Hay hay, ser çavan, keremke. Çend salin tu li Almanyayê û ji bo çi tu hatibûyî? Ev bû 45 salin ku ez hatime Almanyayê. Helbet ji bo xebatê hatim vî welatê, ku hinek pere qezenç bikim û vegerim welêt. û te pir pere qezenç kirin di nava van 45 salan de. Li salên destpêkê baş bû. Min hinek qezenç kir. Qezenç kir lê rihê min jî qetiya heta ku min van pereyan qezenç kir. Çima rihê te qetiya û xuyayan niha tu pir dewlemendî? Neh sal dikarin avahiyan da xebitîm. Xaniyên Berlînê yên ku di şerê duyemîn de hil şiyabûn, hemû li ser pişta me karkerên biyanî ava bûn. Pişta min seqet bû di emelatiya van avahiyan de. Dûre çend sal jî di zibilxaneya şaredariyê de xebitîm. Li wir jî bên li min çikiya hingî ku bêhna genî ji çopê dihat. Lê te behsa dewlemendiyê nekir. De here lo, çi dewlemendî çi hal. Bi çend markên ku min bi rezîlî berhev kiribû, ji xwe re avahiyekî çêkiribû li welêt. Wî jî xismên min ji destên min girtin. Gotin ça hebe pereyên Sedo pir e, bila ev avahî jî ji me re be. Baş e, çima tu venegeriyayî welêt? Çawa vegerim? Ez li vir bi yeka Alman re zewicîm. Zarok û marok çêbûn. Paşê min jina xwe ya welêt jî anî vir bi tevî zarokan. Niha du malê min hene. Çima derew bikim? Li vir hinek jî rihetim. Lewma jî venegeriyam welêt. Lê her sal diçimê. Dîsa peran dibî wir, avahiyan çê dikî? Perebirin, tobe be ku ez carekî din xanî çêkim. Apê Sado min ji bîr kir ku bipirsim. Xweda bêle. Te çend zarok hene? 14 zarok. Lê pirê wan mezin bûn, zewicên û ji min veqetiyan. 14 zarok? Niha te gelek pere jî standiye ji dewletê ji bo zarokan. Tu vî îşê tevî hevmeke. Min ev pereyan nexwarin. Helbet li zarokan xerç kir.